Silav û rêz bîner û guhdarên berêz yên Badînan Sat yên bernamê bi zelalî. Xoşhalîn me û hewe careka dî yê ku dîdî te ve bû yekê ku bi zelalî em babetekê dî giftûgo bikeyn. Mêvanê xeleka vê carê yê bernamê bi zelalî mamostayê zor hêja mamosta Sabah Babîr ye, serokê Fraksiyona Yekgirtû li Civata Parêzgeha Dihukê û di heman dem de serokê Lijna Çandinê li Civata Parêzgeha Dihukê mêvanê bernamê bi zelalî ye. Izna Xwedê gelek pisyar dê hêne giftûgû kirin, dê gelek dergeh hêne vekirin, dê behsê gelek tişta keyin, heker hîn bi kerema xwe bîner û guhdarên me bin, dê zelaltir ev xeleke bi rê ve çît. Wekî hemî xelekên borî jî, hînên berêz şên bi rêka Facebookê Bilbil Şêx Ebdullah Facebookê min e. Hînit şên pisyarên xwe bigehînne me, em dê bersivê li ser deyn, dê gehînne mamostayî. Mamosta tu gele bi xêr hatî, ser sera ser çavan. Zor zor sipas. Em dê ji hindek pisyara dest pê keyn ku ev e girêdayî bi encûmenî bi xwe ve ne, bi wekî ku ber çavê xelkekê jî ron bibîtin. Bîtin kêm ji xelkî wisa hizir bikin ku demê encûmeniyê xilas bûy. Demê encûmenî xilas bûye, ew ê yasayî û ew ê bo hatiye dirêjkirin ew jî xilas bûye yan wext maye? Bismillahirrahmanirrahim. Diyar e yasa jimare sê 2009 ya encûmenê parêzgeha çar salê danan bû ma wê bijin bijin xola her her xolekê. Xola me diyar e ji 25 şeşê 2014 ya dest pê kirî anku 25 şeşê 2018 ya bi domahî hatî. Dîf yasayê sê heyva jî piştî hîngê dê berdewamî dene karê xwe û xilalê mawê di van sê heyva jî de yanî wekû endamet encûmenî wekû encûmen karê xwe dê şêwazekî yasayî dê ketin çi baw derêxistina biryaran her karekê dî ku berê nûke dîf yasayê rêk dayê. Piştî hîngê teb'en ew mudde ew ma jî nemaye ku em bijîn 25 nehve diyar e ve çend Heyvek piştî wê jî nêzîkî dê sê heyva Yani ew sê heyve xilas bûn. Ew sê heyve xilas bûn. Ew nûke nêzîkî dê sê heyvê dijî bi ser veçin. Heta nûke teb'en babetê encûmenê di parêzgeha diyar e dezgehekê hatiye pirêka hilbijartinayê hatine hilbijartin û bûne endamê encûmenî encûmenê hatine pêkînan. Heta ev encûmene nemînetin diyar e di piyasayê de an vêt encûmen xwe bi xwe bi hilweşînitin wekû encûmen mafê xwe bi hilweşînitin an jî Encûmenê Wezîran daxwazê biketin ku encûmen bête hilweşandin an biryareke perlemanî ku diyar e heta nûke ne ev e bûye û ne ev e û ne ev e ne wekû encûmen bijin ev kara hatiye kirin ne wekû encûmenê wezîran biryarek daye bo nimûne ev hin en encûmene çi bêne hilweşandin çi hilbijartineka dê bête kirin çinkî tu heta tu encûmenê yan şerîyetê bideyê şerîyetekê bideyê diyar e ev rêga perlemanî çareseriya wî jî girêdaye ku ew arîşa çêbû ku Mawê nemana Encûmenê Parêzgehê li gel babetê xoraniya Perlemanê Kurdistanê bû ku heta nûke jî cihê daxê ye perleman jî heta nûke nehatiye pêkînan û ne pêkînana ya perlemanî an ku menayê Encûmenê Parêzgeha dê berdewam di karê xwe de dû wekû mebdeekî yasayê dibêje de mebde el îstimrariya berdewamîbûn ev mebdeya menayê her mueseseka ya hilbijartî wextê te hilbijartin dê berdewam bit karê xwe de Heta ku biryarek derkevetin çi bi hilweşandina wê çi bi bûna hilbijartina. Beseke tu sehkeye babetê yasayî di karê encûmena de qenaeta min ez ed bînim ev babeteyê giring e ku ihtimalen ke gelek xelk gazin dikin encûmenê parêzgehê bo naket bo filanî naket heta tu mayê tu mawê yê şimbijin yasayî encûmenê de mesela bo nimûne xala geleka serekî tê de babetê encûmen karê encûmenê de babetê derxistina biryara ye. Diyar e fetra wextê yanî mawê te xilas bitin te mafê derêxistina biryara nîne. Em wa nûke bigavê wekû endamet encûmenî wekû encûmen ştî berî nûke ihtimale bijime te kêmtir çimkî ihtimala xelkê jî pê derecê piştî hindek eger hebûne ku ihtimala hey nekarabûna encûmena heke mecal hebit em dê şên paşî behs keyn. Bo egerê hindek ku xelkê jî ihtimale ştî berê meselen ew. Daxwazî ji encûmenî ne. Bes ew daxwazê di ber nûke têne encûmenî heta nûke jî wekû dîvçûna badekê di hewlatiya, arîşeka li gel daîrekê hey, karekê dîvçûna babetekê hey ku îhtimala hey sitemeka li hewlatê hate kirin. Ev kare berdewam endamê di encûmenî çi bi rêka lîcanê dixwe çi bi rêka yanî kesatî wekû endamê di encûmenî ev karî berdewam dike. Bes nûke vê gavê haliyen yan encûmenê parêzgeh neşit biryara derbêxistinê ka çawa Hikûmet wextê wextê wê xilas bit bijî hikûmeteka kar beker yanî kar bi rê kere berê kere û her wisa babetê perlemanî jî wextê xilas bitin ku di mawê exîrê de biryarana derxetin heman şêwe encûmenê parêzgehê jî vê neşitin çi biryara derbêxetin û wextê biryar nebin otomatîkî yen ihtimala hey ew bijin hêz û ew deselata wisa nabitin ku hesab jî bo bite kirin ev bû eger hindê ku ihtimala hey ew karê berê nûke encûmenê parêzgeha hat kir taben ev em behsê dihokê nîne behsê Her sê encûmene ku em bijîn Hewlêr û Silêmanî Dihokî jî her sê pêk vene ku çimkî nefsê arîşê ya hey ez şêm bijim te heta hedekê baş yanî karê wan yê lawaz bûye ew karê berî nûke şiyab girtin ne şiyab ken ihtimala gelek bijin ma berî nûke çi kiriye ne berî nûke eqel şî hindek Em dihênîne ser berî nûke ew hinda dirêj e û xelkî gelek ciwan e babetê çendî meteran kombûn û biryar û heta dikê derketî ev e babetekî diye bes xwe zan pê nûke biga bi haliyên ev e êş arîşê karê encûmena ye. Bes ca ku dibêjin babetê lome nûke li encamên encûmena te kirin lome li wê wê serokatiya hikûmetê tê de kir an wê hikûmetê Yanî xal xeletî ne li def encûmenê mihafazeyê yê parêzgehê ye, xeletî li wêrê ye heker hikûmet hate diristkirin û celsatê parlemanî çêbûn, wî haletî parleman şêt biryarekê bide ser mana encûmenî yan nemana wî yan ka dê çi biryarê Diyar e dîf yasa jimara sê 2009 dît parêzgehê Herêma Kurdistanê biryara yanî diyarkirina hilbijartinê encûmenê parêzgeha biryara encûmenê wezîran e. Yanî vê encûmenê wezîra biryarê bide. Baş panê vê gavê me encûmenê wezîrayê heye yanî vê gavê serokê hikûmetê şêt biryarekê bidetin bo çareserkirina vê kêşê. Şêt biryarê bidet bes her vê bivite perlemanî çikî perleman gel yanî komîsyonê bû ma çikî babetê yanî madiyê tê de heye babetê îstîdadet komîsyonê heye yanî vê her yanî encûmen bes zî zêde de perlemanî ku viya bitin encûmenê parêzgeha hilbijartinê bidekin ema Diyarkirina tefasîlê di roja yanî vê perleman jî da bit. Lewma ez bêjim pêk vegirê daye. Bes ya ji wê girîngtir em bêjîn ya yanî wextê encûmenê di parêzgehê xilas bû berî hilbijartinê perlemanê Kurdistanê bête kirin. Mena wê her wê gavê kemterxemiya hikûmetê bûye. Çimkî wî wextî de perleman jî yê diriz bû, hikûmet jî ya diriz bû, hikûmet jî ya yasayî bû, perleman jî hêjta wadê wê yanî xilas nebû. Îdin tu wî wextî de ev e êk ji wan xala ye ku gelek car me ragihandine ya behskirî kak Bilbil ku hikûmeta Herêma Kurdistanê rastî Nevêtin encûmenê di parêzgeha kara bibin. Heke meqûl nîne tu dezgehekî hilbijartina bo bikey, ha piştî çar sala demê wê xilas bitin, bi êk lêdwanekî ji serokê hikûmetê heta neke nehate behskirin ka dê encûmenê di parêzgeha çi lê ên, dê hilbijartinê nekirin, dê ne çikî behsê tê nekirin û ke li Iraqê bo nimûne sed parlamenter wajoyê di kom kirîn ku encûmenê di parêzgeha nehêlin ser astê Iraqê. Herêma Kurdistanê bi heman şêwe dengoyeke wisa ye heye ku encûmenê di parêzgeha bine hindek encûmenê şîretkarî û ev ne bine hilbijartin bo wan mucered yanî şêwazekê dî meten rêveberê hindek rêveberiya gel komelgehê medenî gel hindek şehreza bine encûmen bes bine encûmenê şîretkarî tabenê wexta biryarê jî neşên bidin. Ev ê teyn bes boçî heta nûke nebûye teben ew lome ekîd hikûmetê wê gotin. Zor baş e. Cenabê te behsê hindê dikir xaleka geleka giring bû def min cihê serencê ye û ser rawistanê ye vê xalê. Berî xerazbûna mawê encûmena hikûmet dişiya biryarekê bidetin ser encûmenên parêzgeha Kadê Çilihên lê biryar neda û bi giringî venegirt û serokê encûmenê wezîran heta vê gavê jî ji kerema xwe neşiyaye biryarekê bidet yan hema lêdwanekî jî bidet. Tu nabînî eve kêmkirine ji bihayê xelkî, kêmkirine ji hest û sozê di xelkî, meşairê di xelkî çinku Em dê piçek zivrîne ve berê wextê ku bangeşe bû encûmenê mihafazat kir eva hizba çi dikir? Dergehê êk êkeyê qutay. Ji hizbên hemiya mezintir ew ên ku vê gavê ji kerema xwe biryarekê neden heta tête yê ku kursîkek jî neînay. Hemiya dergehê di vî xelkî xireyê qudan. Boçî dê tirane bi hest û meşairê di xelkî hê nekirin? Xelkî çi guneha xwe heye ku heta evrûke bikevine ber vê kêmasiyê eva hikûmeta Herêma Kurdistanê daye ber? Hên ez bêjim em ji bîr nekin kak Bilbil em ê li Rojhilata Navîn û di vê deverê de umûmen. Gelek ca hindek dezgeh têne çêkirin bo ciwankirinê ne bo ne bo karpêkirinê. Bo çi em nabêjîn bo xapandinê? Yanî her ca çawa bitin yanî qesdan pê bo da tu riyekî bideye ji derveyê xwe ku em jî demokrasî ne û em jî hilbijartinayê û me jî muesesatê teyên û em jî hilbijartina teyên û me jî encûmenê teyên û heta dumayê. Heke tu bê heke yasa encûmenê di parêzgeha wê wê peyamê digehîn te Endamê encûmenî û xelkî jî digehîn tê ku eslan ev encûmene nehatine çêkirin ku da di kara bin çimkî heke te vê di kara bid viya bidin û yanî tu tu wan deselata bideyê ku da çi pê kara bikî. Ev xaleke giring e ku ez bêjim wekû waqeê şin bijin vê deverê umûmen. Heke tu bê ser Herêma Kurdistanê bi heman şêve di vê deverê de hemî gava deselat hez ketin hemî gava Qurixkirina deselata destê merkezî da bitin an ku çend kesa da bitin. Çimkî di wê haletê de wextê destê wan da bitin ew çawa divê dê wisa karî tê de kin. Wextê babet bo yanî dabezandina deselata bo xartirê yanî gelek ji wan deselata destê wan da nemîtin. Îhtimale gelek ca jî bite egerê heta nakokiyê siyasî jî bo nimûne bo dest bo dest veînana hindek denga hindek babetê siyasî îhtimale heke biçite xarê yanî berjewendiya da nebitin hemî tişt destê wan da bin. Lewma bi qenaeta min Herêma Kurdistanê nefsê şêwazî ye, çi bedir nebûye bo ciwankirinê ne encûmenê şexekî ve, şexek dî ve jî ku ew ku min gotiye te yanî ev desthilat e nedayînî çimkî desthilat hez dikin hemî gewat merkezî bin êdî hinek wext ev encûmene hebin. Bîra me hemî te li 2005 heta 2009 efû heta 2004 ku neh sal encûmenê di parêzgehê Xola êkê Emrê wayê dirêjkirî bû. Mel ilm ne yasayek hebû ne karekî wisa jî wekû waqe ne mirov lomê li wan biketin çimkî diyar e yasa nebûye. Bes evê dîhatî ne gele gele ji wan baştir bûne. Ji bilî ku babetê yasayê ku yasayeka lawaz, ji bilî ku piştevaniyeka ya bê şên bijîn ya piştevanî bûne tata kirin, ji bilî ku gehiştine hatine bûne endamet encûmenî li gel destpêka qeyrana dareyê ku ev çar sal e kak bilbil karê ji hemiya serektirî serekîtir encûmenê parêzgehê digitin du şolê serekî ne Babetê budce ye, babetê dîvçona proja ye. Diyar e van çar sal e ew ren proje nîne çikî pêceta qeyrana darayî. Budce ev e çar sal em endamet encûmenî ne me budce em nizanîn parêzgeha Duhokê nûke çend pare bo te tu çi hatê te de beş kirin. Boçî? Çinkî viya bitin hikmetê, hikmeta Herêma Kurdistanê budce hebitin, perleman pesend ketin. Tu bêjî budce hatiye mihafazayê û hewa nedîtiye wekû endamên encûmenî? Ne wekû budce şêwazê ku viya ba bo me hatba nehatiye. Bo çi? Çikî van çend sala arîşêt Herêma Kurdistanê li gel Bexda bo eger hende ew parê ku babetê şên bijin geşepêdana ya ya parêzgeha ku her sal bin hingê bo parêzgeha parêz yanî parêz serekî ku encûmenê di parêzgeha destkarî tê de dikir ew bo encûmenê parêzgeha efwan yanî parêzgehê kargeriya parêzgehê dihat ev pare dabeş dikir dikire mîzaniye firê dikire encûmenê parêzgehê encûmenê parêzgehê seh dikirê bo nimûne filan babet E wela ev ne gelekî giring e heke yekî ji vî baştir bikin. Filan cadel filan erdî ne heke bina fe erdî filan erdî baştir e. Filan qezayê bû çî we hinde proje danî bû çî filan qezayê te danî ev ê bedil kin bene vêra he. Ev e karê serekî yê di encûmenê di parêzgeha bû ku ev e çar sal ev e me nedîtiye. Xala dî ev e ku wextê ev pare bo te têtin tu ji hingî piştî hingî tu dê çû hekê ka ew proje ew ê te dayîn encûmenê çawa cêbecê bûne. Eslan pare nehatiye da tu biçî nîga biçî yanî dî çûna cêbecê kîne bikî. Ew pare di bo herêm bo parêzgeha yanî ya Duhokê hatîn. Ew pare ne ku qerê yê şên bijîn Zor can e. yê muqawilane ku ihtimale hindeka ji wan heta ninkê jî pare xwe dirist newekî deve çend sala karê tê de kirî îden tu dê çawa şê muhaseba ekî bikî eslan deyndarê yanî hikûmet deyndarê wî ye neşê yanî hikûmetê parê wî nedayê. Temam Lewma seyda. bilme de egin de bes yanî delîlê hinde ku li gel mewzûê qeyranê xaleka dî ji bîrinekên ku mewzûê encûmenê parêzgeha rastî Careke dibêjim heke hikûmeta Herêma Kurdistanê min xwe wekû wekû endameke encûmenî Tamam. gel serokê hikûmetê li gel cêgirî serokê perlemanê ku hingê wekû serokê perlemanî seredana encûmenê parêzgerî her duka min e gotiye meqûl nîne tu muesesekê çêkey ya çavdêriyê çavdêriya ya yanî şin bêjin hikûmeta xwe cihê biketin û heqê çaxweş wê wê hikûmetê wergirtin. Çawa tu dişê muhaseba yekî bikey tu heqê çawa xwe ji wergirî. Mefrûd e hikûmeta Herêma Kurdistanê salane budceyek bo van encûmena terxan kiribaye ku wextê tu wê gavê tu îhtimadê li ser xwe bikey tu dişê muhaseba heq bikey bes wextê parê xwe tu ji yekî wergirî. Tu dê çawa dîvçûnê ser wî key? Kesekê kesekê yanî mirovekê adî heke wê gavê tu deyndarê yekî bi îhtimala heyî hinde xeletiya ji bike tu çavê xwe lê nexînî çimkî tu şerm jê dikey. Îden ev wekû muesseseke meqûl e meselen ne ne budcek heye ne mîzanî xilas yanî mewzûê tu tu ihtimal ser muhafaza dikî. Bêje ji ber hindê ez bêjim umûmen ev hemî wê digehînitin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê li Herêma Kurdistanê neviya bi ev encûmene Hîç giringiyek neda encûmenê parêzgeha. Cenabê te destê xwe dete ser xalê gelekê digiring lê min divêtin ez pitir zelal kem. Karê hewe wekû cenabê te gotî proje ne û dîvçûna proja. Ka dê çawa projeyên encam dan? Karê duwê hebûna budcekê ye. Ne dibîtin yê êkê vêt budce hebît dabşey proje çêkey. Ev her du ke nebûyne. Pa hebûna encûmenî wekû endam ha boçî qebîl kir mamosta? Yanî ev e rexneke Ciwan e. Biraderêt ê girtûyê dê vê gazindê li cenabê te kin. Yê dî hemiyan derexekî. Seyden Sabah, cenabê te keseke berenyas e li Dihokê. Te xizmeta kirî bi ya vê karên diyên xwe de û xelk jî cenabê te niyasî. Baş e hebû çî hîn razî bûn, madem tiştek hewenîne, hîn biçine wêrê heqê çayê jî hewenîne hîn li hikûmetê wergirin. Hîn bû çî bi wê şûlê razî bûn. Ciwan e. Em vê tiştekî bizanîn kak Bilbil. Wextê em bûyne eta min encûmenî ne qeyrana darayî hebû, ne ev babetê nebûna budçê û mîzaniyê hebû. Piştî hingî hat. Helwîst ka piştî hingî. Yanî qet zan pê. Wextê bîdayetê tu yê çû tu yê çû fe'len me li bangeşa yanî hejmartin encûmenê parêzgeha me ev xale bo xelkê behs kirî yek du sê çar avêtê kara ev e yasa vê rêkê de te em dê şên van kara bo hewekê. Bes wextê tu çûy yanî teben heku min gotiye te li gel gel hindê ku me ji 2014 dest pê kir ji 2014 ve heta nûke 2018 jî xilas bû heta nûke me ew budce nedîtiye. Bo eger hindê ku me gotiye em van kara nekin. Heke tu bêjî em li boçîn berdewam bûn tê de tabî neve babeteke tu şê bijî tu şê bijî new ema siyasî ye. Ev e ser astê hizba tê te behs kirin. Ne beşdariya endamet encûmenî taban ev e ne behsê çi kes ne wekû endamekî encûmenekî di behs kirin wekû layanekê siyasî çimkî tu neşê pêş xelkê ve bavî. Bes guman tê de nîne ku heke ev babete bête behskirin vê ser astê hizba bête behskirin bo nimûne layanekê siyasî bêjtin. Hewe gotiye hizba xwe ku ev lawaziyê hey hebûna me li wêrê bû çi ye dibîtin derencamê me yan em bêjîn paşeroja me bo me berûva jî bi zivrî te ve hebe. Taybet ê girtiwa îslamî çinku post wergirtin yanî mefroza xizmetê bike. Ciwan e. Em du tişta jêk jêk cuda kein, karit encûmenê cuda ne ji karit we postet yekgirtû li Duhokê wergirtî û Temam. pişe pişe hede ya gelek xelkê ew ê ku we poste wergirtî li Bes gel ew gel posteyê kembûna hatîne da wergirtin ser ser esasê esasê hebûna van hewet ekîd kursiya da. ekîd ekîd bes xwe zan pê yanî da em ji bijin şêw yanî cêwaziyekê navbeyna her du kara bike. Babetê kawer karê encûmenî jî da ez yê munsif bim yanî heke em hizirkên ku ew bînerî nike vêga yanî Bîneriya me dikin ku hizir dikin ku bêje Encûmenî Parêzgehê madem wisa ye ku mana wê çi nekiriye axir ew jî new'ema bêînsafiye çike Encûmenî Parêzgeha Duhokê bo nimûne ji bilî ku teb'en îhtimalek bêje ma kombûn kengî kar e bes kombûn eslan tiştekî heye wela te kombûn nebû. Ne ne ez dibêjim Seydo ma dê bo çî xelkek bêjîtin xelkî ku bi wa çi giring e kombûn bête kirin an nehête kirin. Ez bême çimkî meselen tu wan kombûna de bo nimûne 93 an 94 kombûn Encûmenî Parêzgeha Xêlalê vê vê maweyê çar sala de yê dikirin. Pitir ji 73 re biryar e derêxistin ev hemî biryar e ne biryarê dikên bûne îhtimal ek bêjte min ev biryar e bo nimûne nehatine cêbecêkirin ew îşkal me ya hey gelek je wextê ka çawa vê gavê perlemanê Kurdistanê bo nimûne heke tu bêyî ewan yasa derbêxî ew ê ku perlemana Kurdistanê derêxistî û cêbecê nebûne Yanî îhtimala pitir bi şon ew ê cêbecê Bo min behsê hindek biryarê di gelekê di giring ke ku derkevbin berjewendiyê di xelkî de û nehatbine cêbecêkirin. Ez hez dikim. Ciwan e. Ne, hindekê di bê cêbecê bûn, hindek cêbenecê Ew ê di ku gelekê di giring in bo çûna cenabê te û nehatine cêbecêkirin û û kesê jî hizirek bûne. Ciwan e. Yek ji wan biryarê di me di me derê xistî di babetê yê meten ev xeramat û rusûmatê di li ser xelkî dana di wextê de zêdekirî ku di me El biryar da ku Taybet yê tirimbêl û xanî û avakirina. bûn yê û ev ê ev ê xwe yanî çim bêjin tehwîl û tomarkirina xaniya bû ev babet yanî yê yê tomara xaniya ev babet di wextê de kombûneka encûmenê parêzgeha me biryar da ku ev e ne yasayî ye yadaşteka resmî me da encûmenê wezîran ku ev e ne yasayî ye çimkî ev kare karê perlemanî ye. Diyar e tu wextê da perleman nebûye wextê me ev biryare day. Li gel hindê ji da ku Ew du sala bin ku derê perlemanî hatiye girtin. Wextê perleman nebitin mena wê tu tu binûke tu herêmekî tabî Iraqî de mena wê tu destûrê Iraqê biçî. Destûrê Iraqê li madê 28 bêjte te ne risumat û ne şên bijin zaraîb çênabitin île perleman yanî çu wezîr an çu ser hikûmet hikûmet neşê di zêde ketin. Ev e wezîrekî zêde kir. Lewma xalaş wê yê girîngtir jî. Wezîrek şêt biryarê bidet û encûmenek neşêt wê biryarê rast bike. Ewî wezîrî, ewî wezîrî bo nimûne, mibererê wan çi bû ku elesas di wextî de berî işte wextê birê merî wezîrî maf hebû van maca bes çi çi merc ku ew merc ew biryarê de bitin di xizmeta hewlatiya de bitin. Axir em di qeyraneka darayî de meqûl e di xizmeta hewlatê bitin tu baca zêdekê tu rusûma zêde bûn belê. Ev e zerartir li zena pitir vekir. Îde mena wê ev e meselen ev vekir. Babetê girtina cihê qumarê ku li herêma Ûlel parêzgeha Duhokê bibû arîşeka mezin rastî û puharekê zebelah çû ji derve û çendîn mal xirab bûn, çendîn xêzan jêk vebûn Ew hate cêbicêkirin. Hate cêbicêkirin bes heta nûke jî hinde cihê dimayîn. Em berdewam jî dîvçûna vî babetê dikin bes heta. Heta nûke jî bi ihtimala bi şêwazekê diristayî nehate cêbecêkirin di vî babetî de. Êk ji wan meselen biryarê meselen encûmenê parêzgehê derexistî ku babetê taziya bû qenaeta min tiştekî kêm nebû çimkî gel qeyraneka darayê ku tu du rojê sê roja bike ya du roj ku ihtimale tesîlek bo ser xwe danê taziyê û heta dûmahiyê. Babetê cih vekirina cihê tewdiya ku wekû lijna çandinê me ev karekê rastî Yanî îhtimale pitir ji deh sala ye. Yanî xudanê di projeyê pelawera vê gazendê dikin ku li Hewlêr û Silêmaniyê tu çê mirîşkê li bazarî bikirî ya ya zîndî bes li Duhokê qedexe bû ev kare bide kirin piştî çendîn heyva me ev kare kirî yanî kar servî kirî ku ev biryar hate dan ku ev rikenoke çendîn cihê de hatine vekirin ku qenaeta min ev e xizmeteka baş bû kertê meselen bêjin pelawera bi taybetî ku berhemê xumalî dê te kirin. Yanî yek ji wan bêjin karê girîng. Karekê dî îhtimala ew jî heta hedekê baş yanî cêbecê bi diristayî nebûye babetê burcê telefona bû ku ez xwe wekû endamek ku em lijne bûn ku dîvçûna vî babetê bikin me konferansekê zanistî kir me mamosta heta ji zankoa Bexda înan me perlemantar înan û me biryar da ku çina bidin Qutabxanê me an dezgehê mîrî ku ev burcê telefona ser min çikî zerareka mezin e ser heye ku me biryar der îhtimal hind erda nehatiye cêbecêkirin. Yanî qezna min pê encûmenê parêzgehê çendîn biryarê dayîn hindek ji wan cêbecê bûn hindek ji wan cêbecê nebûne. Bes hizir ku em bêjin encûmenê parêzgehê bû nimûne çi kar nekirine ne hindek kariyê dikirîn bes îhtimal heye careke dibêjim Têra çar sala dikirin ew kar e. Têra çar sal û şeş heyv in çimku ev bûne şeş heyv. Kak Belbirda ez çêk bêjim birayê xwe. Ez dibêjim babetê Encûmenê Parêzgeha ku diyar e xala serekî di babetê karê wan de, babetê dîvçonê ye, dîvçora kara ye. Wextê tu bînî bo nimûne rêveberek kemtirxem e di karê xwe de, an hindek badek te yê li ser yê gendeliyê te yê ser, an kemtirxem tê di karê xwe de, ev e karê serekî yê Encûmenê Temam, bes di va çar sala de me nedît rêveberek xwe yê qutabxanekê jî bête gorîn ser hindê ku tiştekê li ser hey gendeliyek. Yanî li parêzgeha Dihokê Hind ev mirove li esmanî hatine ku êkê xaleka reş jî piştguhê wî venîne yanî gendeliyekê li ser bigirin mamosta. Kak Bîlal, kak Bilbil xweşbextane navê bernameyê te bi zelalî ye. Ez jî bi zelalî behs dikim. Gele baş e. Yekemîn rêveber Encûmenê Parêzgehê de rêveberê yanî şarewaniya Şêxan bû ku piştî rastî ez xwe êk ji wan bûm ku rolekê serekî di babetê min de hebû ku pitir belka min kom kiribûn ser ser vî rêveberî. Bes rastî wextê rêveberê duwê me înayî Tedexula hizbî tê de bû ev e yek girtû e çina bidin rêveberekî bedil ketin çinkî ev e dê bite navek bû hizbê û çina bidin bête bedilkirin bila bête bedilkirin bes bila şeş hêvî di piştîngî bête bedilkirin da bêjin me bedil kir ne piyo hate bedilkirin. Da kî bijît me bedil kir mamosta Diyar e Zelalî. Hizba deselat Partî bijît me bedil kir ne ê girtû îslamî baba. Ez pitir wazih bêjim. Ev rûken û ke min wekû endamekî encûmenî li ser îhtimala çar heta pênc rêveberê di parêzgeha Duhokê belge min ê li ser heyn Ev gendeliyê, belge min ê heyîn bi kemtirxemiyê, belge min ê serê nekirina dewamê, ev belge hemî raport min ê dayîne serokat û encûmenê parêzgehê. Di kombonekê de bi zelalî jî min ev sohbeta behs kirî ku heta kengî ev e mane bes e ku ev nefe neve bêne guherîn yanî heta nûke jî em ji bîr nekin ku encûmenê parêzgehê ji çendîn endama pêk têtin, biryar ser ser binemayê dengdanê têne dan. Îder ev rûke wekû sê endamê di encûmenê parêzgehê bi nimûne yê tê girt û Çendê duwê yekê di nîştimanî an êka gora an çendê dî ji bilî hizba desthilat ku partî ye. Heke hemî jî ê bêjin li gelek da bin mewzûê biryarekê din eşê biryak derxin çikî encûmen parêzgehê diyar e zorî ne li parêzgeha Duhokê ya partî ye. Lewma ev rûke ev rêveber e meselen gelek babetê dî me yê tên îhtimal hey babetê par yanî parê Rêveberê hey bît eve 15 sala rêveber yanî kesê li wî bo 22 sala 22 sala emrê hikûmetê 26 heft sala ev ev babete ev babete min yanî ev min gelek gelek ca ev babete jî behs kirî ser babete rêvebera ez bijim min kevî gavê ez wextê bo nimûne fermanberek bim ev zanim berpirsê beşê min ku çar salê dê ihtimale hey bedel be bite rêveber min emelê hey ez bime ser berpirsê beşî eh kî tu wê gavê dê karekê baş kem dê xizmeteka baş kem dê pirê ku pê karê xwe kem dê bi îxlas karê xwe kem çikî min min hîviyeka hey ku ez sibahî ez jî wî cihî bigirim bes heke ev zanim berpirsê beşê min heta di mirê tişnî ga dê dê bedel bitin dê mecalê hey îden wê gavê ez dê çawa îden mana wê em yê timohê di serê gencê xwe dana hênî wê fermanberî dan venîn em nahêlin mirovekê kara bit em nahêlin em mirovekê Dilsoz bi tişkî dizantin çi em her pênîne adetin tebîetê însanî wisa tumuha heye heskêt bide bite pêş wextê wextê min gote te 20 sal 22 salan 23 salan rêveber hebitin îden kengî dê ev rêvebertiya ji wê xirabtir jî Zor can e. Ji bilî ji bilî babetê yanî ne ku yanî bedil jî bû bo nimûne rêveber hate bedilkirin hate ebû çû xanenişîn hate xanenişînkirin wextê te behs kirin kî bite rêveber şînawî fermanberê li wêrê. Çinkî ne ji hizba desalat e, heşt sala li wêrê fermanber e, yasayî ye, yanî taybetmendiya wî ye ku eslan yanî wî cihî de yasanas yanî viya bite rêveber bitin. Teqdîm kir ku ku bite rêveber piştî çend midehekî. Ew fermanbere ji biraderên Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê bû? Ne, bêlayene. Bêlayene. Bêlayene, bes ne partî ye. Partî ne hêla bibîtê çinku bêlayene. Heker partî ba. Tamam da da ez Heker partî ba. Ekîd çu îşkal ser ser nebû yanî. Qesdan pê wextê ev ev kese piştî hingê muhawele bo hate kirin. Piştî hingê vê caya ji wê xirabtir. Kî bû rêveber wê rêveberiyê? Kesek fermanber e yanî fermanber e yê qonaxa sêyê yê kulîca yasayê. Hêjta kulîce xilas nekiriye. Temam. Û bû rêveber û ew ev kesî devê xwe danê heşt sala xizmetê û û xerîcê Ew kîj rêveberî ye mamosta? Îşkal nîne ez zan pê ev Bes bi zelalî ye ha mamosta. Eşerat Zelalî ye mamosta. Ew kîj rêveberî ye? Eşerata Ê ew ew me ew em behs lê dikin seyda kîj Yani îşkal nîne Zelalî ye mamosta. Rêveberiyeka yasayî ye yani Zelalî nebû vî halekî ha. Yani min got te mewzuê ne îşkal tu lê de rêveberiya bû nimûne ya yasayî hey Xwedê bila bo xelkekê diyar bît ka kîj rêveber e hema baştir e yanî xweştir e. Ser rêveberiya bijin rêveberiya Gumirkê bi rex ve rêveberiyeka taybet e bijin rêveberiya yasayî yanî her wekû xelk hizir dike ku beşeke ji Gumirkê bes ev xwe rêveberiyeka cuda ye û yanî ji kora xwe dikete wekû rêveberiya yasayî yanî qesdan pê ev e ne ku me me neînane ne ku me behs nekirine ne ku nehatine behskirin bes careke dibêjime te Yanî viya bitin tu yanî te îrade hebitin tu gorankariya bikey. Evro ke meselen bo nimûne çendî min behsê çendî rêvebera kir ku me belgeyê li ser heye ne tiştiyê min. Heta belgê ihtimale şên bijim yê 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 şên bijin ne yanî şên bijin ne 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 bijin exlaqî li ser heyîn. Ihtimale heyî yanî belgê şên bijin yê babetê gendeliyê li ser heyîn. Me yê heyn yanî me me şên bijin belgeyê heyn ne ku axiftin in wereqeyê ber singê me firan ya hû kiriye he. Yanî rêveber hebûye ihtimala xîlalê çar sala bo nimûne ji kesekê trombêleka gelek geleka adî hebit vê gavê axir modêla hey xanî nebû vê gavê duxaniyê heyn yanî paşa xîlalê çar sala û Ev êkî bû li qorîkî derketiye kîrê çi bû yanî ev mirovî qorîkî cenabê te zanî tiştekî wisa hebû. Ev rêvebere ev rêvebere Çar sal e rêveber bitin em hemî zanîn vê vê qeyrana darayî de mûçe hemî rib mûçe bûye. Yanî heke milyonekî wergî ihtimale ratibê wî ihtimal nedibûne 300 400 hezar. Başe çawa ev goran kayde tê de çêbû. Viya bitin em li Herêma Kurdistanê biçîne mebdeê mîn eyne leke hada. Vê heke ne baş ev xelkê hemî di xêlalê yanî boçî xelkê herîse bite rêveber eslen. Min rêza heye bo ew rêveberê di paqij û yê dest pak. Bes boçî xelkê herîs e? Çinkî hindî hin dergehê tên ku tê de xelk yanî ku bijin gel delê pîtir. Me îşkaleka diye heye kak Bilbil em bi behsê zelalî dikin. Herêma Kurdistanê bi qenaeta min sîstemê yanî yanî dana parey an bijîn mezaxtina parey Herêma Kurdistanê şêwazeke me vêt me nevêtî xelkî fêrî gendeliyê diketin. Wel te diketin tu gendel bî. Tu nûke vêga vê rêveberê. Belê tu rêveberî rêveberiyekî siplêta te dê dê soşitin. Xilas vê tu pavij ya sotî yanî mecalê teslîhê tê de nîne. Dibêjte te çênabe tu vê siplêtê bikirî. Yanî heke tu weslekî bibirî bijî min siplêtê kirî bi te naserf kin. Here vê siplêtê bo nimûne bi 300 dolara bitin ew ew siplêt. Here bijê min ev siplête bi 300 dolara teslîh kirî dê bo te serf kin te bi 300 dolara teslîh kirî bes bo te nadene te ku te bi 300 dolara êka niya kirî Çimkî te heq nîne. Te heq nîne kursîkekî bikirî. Te heq nîne hey çareser kê. Bes te heqê hey bi sê milyona weslêt xwarinê bînî bijî ev mêvandariyê cenabê müdîrî ne ku da da yanî para ser kevin. Te te mafê hey meselen babetê yê meselen panzînê de hinde pare min min dayne panzînê ku ev e lewma bû egerê hindê ku ev rêveberê hemî yanî tu vêr sehkê weslêt wana hemî an xwarinin an panzînin û hevû herkê sehkê Kursîkekî jî bikiritin dê divê dikete panzîn an vê dikete xwarin çimkî eslan ew rêveberiya ku yanî çavdêrî bû diketin naketin. Bo yanî şên bijîn tiştê seyr û semer min dîtî li parêzgeha Zor baş e. Yanî rêveberek meselen bo nimûne li heyva çar 2016 heyva çar adeten dinya hin gelek germ nabidin mirov gehtayekê mihtacî tiştê sar nabidin vexwetin. Rêveberiyeka ku 21 rê yanî fermanberê lê heyn ed mawê heyvekê de 50 rabtet esêrê ranî ku Her rabtek 24 ew dê tê de û em zanîn li hemî rêveberiya jî bes berpirsê di beşa. Yani tezatî an bijin seraceyê wefet wan ve yani Li heyva çar. Belê fermanberê adî eslan wan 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 fine ku van hebitin. Êdî baş e tu sehke heke ev ev wê. Min ev pisyare min ev dîkçûna bi vî babetî kir. Baş e rêveberiyê muhasibê hey, piştî hingê mudeqiqê hey, piştî hingê çi te daîra gencînê ku em bijin xezînê li wê rê jî du sê yanî pênc ew diyê te merhelê te mewzûê tedqîqê de wextê min ev pisyare kirî gotî te yanî Gencîne naêt sehketê ka ev parê nivîsayê ka çi nivîsayê. Bes di sehketê bo nimûne yanî nesiriya vê vê rêveberiyê çend e? Mesela du milyon û nîv in. Di sehkenê yek du sê çar bûne du milyon û nîv xelas madem bûne du milyon şole pîne ka çi nivîsaye. Baş e ne mena wê me xelk fêrî hindê kir ku em bîjne xelkê ku here heke tu tu neşî çûyî yanî hinde para bi xwe tewfîr key. Min rêveberî li farê vê parêzgeha Duhêkeyê 17 milyon Di mahiya sala 2017 qederen he ew jî 17 bû. 2017 yê ji ber mayîn ku adeten wextê di mahiya salê viya para wextê dimînitin vê dibû xezînê bi zifir teve. Danûstandin hatine kirin navbeyna rêveberî û navbeyna şênbijin yê yê vê hîsabata ka çi bikin çi lê keyin. Çi lê bikin vê em komeka tişta binivîsîn ku me yê dikerîn. Ew tişt karê ne nînin. Yê çûyîne dev evê kogehê ku em bijin berpirsê kogehê evan bi me daxil ke yê gotî kanê gotî ev me yê dikerîn li Tirkiya. Yê gotî baş heta ji Tirkiya tê paş daxil ke bît newala xwe neve serê salê vêt em nûke daxil keyn. Hesaba Heke qefil hata keyn. hesaba safî keyn heta ev rûke jî em ê duhima dumahiya bîdayeta 2019 heta nûke jî ew tişt ji Tirkiya nehatine. Ew 17 milyone jî çûn. Ew 17 milyone jî çûn. Qez Dane bi ranî. Eve bo eve eve yanî eve şêwazeke şêwazeke li rêveberiyê me îşkaleke. Hemî dumahiya sala vîyo bit ew pare bêne tasfiye kirin çawa bêne tasfiye kirin vêtin dek weslet wehmî tu bo bînî. Û kes nebêjte ev asla wehmî ya dirist e an ne ya dirist e. Lewma ez bêjim em wekû sîstemê hatiye çêkirin ku em min eve êk ji wan xalê dixwim li gel hindek perlemantara behs kirî ku xolanî rastî ev babete vê bête çareserkirin ev babetê hindek dergehê diyarkirî bo mezaxtina hebin û yê dî çênabitin çunkî eve tu bi te'dariyê xelkê dikeye gendel. Gendelî rêveberiyên parêzgeha Dihûkê, yanî em nabêjîn hemiya, lê evên ku hindî cenabê te dîtî, em şên bêjîn gehiştiye kîrê. Hêşta bosteke vêrê ye, navke, bejne, xendiq ye li kîrê ye. Bersiva min du tişt in. Êk, xwezî, xwezî em çûbayne mebde'ê min êne leke hada, em çûbayne ew rêveberiyê ku nûkevê gavê rêveber, Betena bo nimûne ji vêca ew ê ji 22 sala û ew ê ew ê ew ê ihtimale çar sala û pênc sala rêveber û me got boye were cenabê rêveberî ka berî tu biye rêveber te çi hebûye te çi emlak hebûne û vê gavê te çi hene û şnîka muqarenê bikê ka heke heke ev ev kabraye ew moçî heyvane werdigirtin heke hemî boyî bit û çi jî nemezaxt bitin Yani derhemek jî ne sarf kir bitin hema hemî Em dê bo hindekê hosa jî hesêb Em dê hemiye jî bo hesab kin hindeka ku dew dij esmanê jî habitin heke rib ewan emlaka jî pê bêt paşî bila bêjine me eve gendelî nîne eve êk. Ya duwê ez careke dibêjim em neşên hemî yani îttihama hemî rêveberên çikê rastî hinde rêveberên Me jî ne behsê belê bizabet yê destpakê heyn şolê û kara xwe diristayê dikin û heta dumahiyê eve jî nayê te înkar kirin. Ya sê Careke dibêjim, em em vê şêwazê mezaxina rêk bêxîn da em şên rêkê li van rêve re bigirin ku vî karî nekin. Ev e jî xalek e. Xaleka şemiya giringtir. Babetê te amaje pê kir babetê hebûna rêveberekî pitirş demekê dirêj. Temam. Bo nimûne wextê tu rêveber bî çar sala, ihtimala adeta tebîetê însanî wisa wextê Bite rêveberek erdekî bite desthelatek ke destî da salek duyet ewlî cidî şûr diket karekê baş diket xemxor e heta tu ma yê çikî ha heta kursîkê xwe cihê xwe sabit cihê xwe sabit ketin bes piştî çar sala tebîetê însanî wisa ye her bi sehkê mesel ev sîstemê nûkevê gavê mesel rojava yani tête peyrokirin babetê serokê cumênê wezîran serokê Welatî boçî meselen çar sala mafeyê çar sal dî û xilas piştîngê mafîne bila heke dinya hemî jî heta ewa çar sala jî têt evekî em kurdî dibêjîn avêt rawestin. Bizabet û şinîka ev xelkê heke hemî jî bi muzahara bikin bêjin me divêt em xilas ewî dûra ew dî çine boçî çunkî tebîetê însanî wisa ye wextê çar sala kir ew tiştê hey dê det xilas piştîngê nîne dê bite tîkra dê bite rûtîn û dişnîka dergehê gendeliyê bibin. Bes ihtimala sala ewlî de her rêkê gendelî bi diristayî vê nekevitin. Lewma muhîm e el Herêma Kurdistanê ev sîsteme bide peyrewkirin. Rêveber çar sala zêdetir xilas. Te çar sal xwe xilas kirin xilas tu diçî çi dê kesekî dî êtin rêveberê rêve bitin. Lewma ez dibêjim ev e çendîn babet in ku ez bêjim el parêzgeha Duhokê teb'an wextê ne behsê parêzgeha Duhokê mena wê li herêm û li Hewlêr û Silêmaniyê Şama Şerîfê. Em dê behsê xwe keyn, em ê behsê waqî'ê xwe keyn. Me heq nîne. Belku divê celsê de behsê wan bikin. Bezabet ev arîşe çimkî li ser astê herêmê ye û ew arîşe di behs kirî jî ka çawa li Duhokê û Duhokê hene Hewlêr û Silêmanî jî bi heman arîşeyê tên. Mamosta birader bîjne min demê te xilas bawer bike min hez kir deh demê diyên hosa hebana ez gel cenabê te rûniştim axarê me behsê va gendaliya kir ba lê îşala rojên dahatî îşala yên mayî pitir bin yê çûyî zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me gele bi xêratî dê li dîmayê bêjîn efye gendal hekir tu ew bî 50 rebtêt şerbeta ranî vexwît êk heyv da û xelkekê dibît aveka me qetar jî nebîtin vexwit. Dibêjîn efye gendal 17 milyonê te li bin dîwar û û û di mexzenê Tirkiya ve bêne serifkirin 2019 jî hat hêşta te wesle ne îna. Dibêjine te efye gendal 20 sal û 18 sal û 19 sal te hebin kesane gendaliyê li ser êk kursîk biketin başe çawa dilê te li wê kursîkê reş nebû? He çawa dilê te li wa karmenda reş nebû? Çawa dilê te li wa çar dîwara reş nebû? Dibêjine te efye gendal ku te ev mirove hêlay heta vî wextî. Dibêjine te efye gendal ku te heta vê gavê hêlay êkê wekî mamostayê bêjite te hebûn û nebûna me bi tiştekê naçîtin û biryara me jî bi tiştekê naçîtin. Dibêjine te efye gendal ku heta vê gavê em ê li qirnê 20 û êkê tu neşiya xizmeta xelkekê bikey ku hezareha xelkê ev rû ket vêrê dayê dibêjine min ma hebûn û nebûna te çi ye? Dê boçî wisa xwe kêm key ku xelkekê normal Bişte te hebûn û nebûna te çi ye? Bi zelaliya vê carê bi dûmahîk hat. Me ji van el zelaliyên cara dahatî Bilbil Şêx Ebdullah digel hewe bû.